وەکە بەردەوامی ji projeyê leşkerkirina civakê ji aliyê rêveberiya Ferskirî ya PYD heman rêveberiyê hilmetekenû derbarî leşkeriya xwe ya neçarî belav kir. Rêveberiya Ferskirî ya PYD di wê hilmeta xwe de hilmetekenûya leşkerkirina ciwanan li hejmarek dever li Rojhilatê Feratê û Rojavayê Kurdistanê ragihand. Ew hilmeta leşkeriyê deverên Reqayê û Tebqayê û Minbicê û devera Cizîrê Ên Îsa û Kobanê li xwe digire. Weke hemû hilmetên leşkeriya neçar yên rêveberiya Ferskirî ya PYD temenê daxwazkirî ji bo leşkerkirinê li her deverekê cuda ye, ku vê carê li parêzgeha Reqayê û bajarokê Tebqayê bi ser ve ji dayîkbûyê sala 1990 ta 2001 daxwazkirîne. Li bajarê Minbic ji dayîkbûyê ji salên 1988 ta 2001 daxwazkiriyê wê hilmeta leşkeriya neçarî ya PYD ne. Herwiha Cizîra Rojavayê Kurdistanê û Ên Îsa û Tirbespiyê û Kobanê ji dayîkbûyê sala 1986 daxwazkiriyê vê hilmeta leşkeriya neçarî ya PYD ne. Ew hilmeta leşkeriya PYD ji 15 vê heyvê dest pê kiriye û li gor belgeyeke fermî wê berdewam be ta 15 heyvayekê ya sala 2020 tê de hatiye ku ji ber rewşa Efrînê yan li ser hev ew hilmet vê carê wê deverên xwe nagire.